Wezîrên Derveyên G7 li Karîzawa ya Japonyayê. Wezîrên Derveyên G7 li Karwîzawa Japonya. Civîna îsal taybet e bi guherîna keş û hewa. Wan sozên xwe dûpat kirine ku heya sala 2050an deravêtina karbon bigihînin 0%. Em ji ber pabendbûna grûpa welatên heft a ji bo gihîştina encama derketina sifir karbon heta sala 2050 gelekî kêfxweş in. Me li hev kir ku bi hevahengî û di zûtirîn dem de dest bi kar bikin. Piştî şoreşa pîşesazî germahiya zemîn bi qasî 1.3 pile sîlîzî gerimtir bûye. Eger bigihêje sê pileyên sîlîzî, jiyan li ser zemînê dê çawa bibe? Bilindbûna asta deryayê û biyabanbûn di nava yên herî metirsîdar de ne. 10% nîştecihên zemînê li peravên 10 metre ji asta deryayê bilind in dijîn. Ger germahî sê pilan zêde bibe, ew kesên 10% neçar dibin ku ji cihên xwe derkevin. Niha germahiya zemînê 1.3 pile bilind bûye, lehiyên çeman 2% zêde bûye. Eger germahiya zemînê bigihêje sê pileyan, lehiya çeman 4% zêde dibe. Pileyên germahiyê 40% ber bi 90% ve bilind dibin. Ger tedbîrên pêwîst neyên girtin heta sala 2050yê, hişke salî û lehî dê bihayê 5.6 trilyon dolar zirarê bide aboriya cîhanê. Me li hev kir li beramberî pîsbûna jîngehê ji ber plastîkê rêkarên pêwîst heta sala 2040 werbigirin. Salane bêtirî 8 milyon ton plastîk dikevin nava derya û zeriyan de. Eger rêkarên pêwîst li beramberî wê neyên wergirtin, tê pêşbînîkirin ku heta sala 2050yê hejmara plastîkan di nava derya û zeriyan de ji masiyan zêdetir bibe. Rojane 1 milyar û 500 milyon bitlên plastîk tên berhemanîn, kêmtir 9% ji wan plastîkên ku têne bikaranîn tên vezivrandin. Her sal milyonek zîndiyên di nava derya û zeriyan de ji ber plastîk dimirin. Armanca sereke ya lûtkeyê cîbicîkirina xalên serekeyên rêkeftina Parîs ya sala 2015 e ku pêk tê ji rêgirtina bilindbûna pileyên germahiya zemîn bi qasî 1.5 pileya sîlîzî li gorî serdema berê ya pîşesaziyê. 200 welat û herêman beşdarî rêkeftina Parîsê bo rûbirûbûna guherîna keş û hewa kirine. Heta niha 52% ji wana ji bo kêmkirina derxistina gaza germ tedbîrên cidî girtine.